Grupên çekdariyên ser bi Tirkiye dîmenek li bendava tişrînê belav kiriye. Di wê dîmenê de êrişeke xwe yê ji bo ser sivîlên ku çûbûn bendava tişrînê nîşan didin. Ev dîmen bi dronê hatine kişandin ku du gulên hawunan pêvene hatine girêdan. Ew drone diçine da vî bendava tişrînê di demekî de ku sivîlan ji bo rawestandina êrişan çûbûn wê bendavê û govend girêda bûn. Wana her du gulên hawunan bi ser wan de berdan û ev dîmen ji alî grupên çekdarî ve li ser malperê nêzîkî xwe belav kirine. Vîdeo jî hatiye nivîsandin balafira bombebarkirî pîrozbahiyê li şahiyên Hesedê dike. Yekser wan gulan davêje nîva xelkê sivîl da li meydana ku wana govend dikirin. Bi vî awayî xelkê sivîl bûye qurbanî wê êrişa grupên çekdarî.